Serokwezîra Georgina Meloni Serokwezîra Îtalya pêşwaziya Serok Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê kir. Belê hazir e hûn dibînin Serokwezîra Îtalya Meloni bi protokoleke fermî wê pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî bike li bendê ye. Ev jî hêzên yan jî protokola Serokwezîra Îtalya ye. Sì, comunica Pisanone. Hazir e hazir. No, no, eh, può entrare direttamente da una già sul... Çîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê li Vatîkanê li gel Papa Fransîs civiya. Papa Fransîs jî bi germî pêşwaziyê Serok Nêçîrvan Barzanî kir. Nêçîrvan Barzanî ji Papayê Vatîkanê re behsa rewşa Kurdistanê, Iraqê û pêkvejiyana olî û netewî kir û tabloyeke hunermendekî Kurd jî ku wê pêkvejiyanê nîşan dide pêşkêşî Papa kir. Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Wezîrê Derve yê Îtalya, berpirsên bilind yên hikûmetê û Parlemana Îtalî jî civiya. Belê, dibêjin niha Serok Nêçîrvan Barzanî gihîşte cihê protokolê. Li van dîmenan, dîmenên zindî em temaşe dikin. Peyamnêrê me, hevalê min Zinnar Şîno li wê derê ye. Nêçîrvan Barzanî dadikeve. Em guhdariya marşan dikin. Belê, Zinar li wir e, li cihê protokolê. Belê Dilbixwîn, pêşwaziya fermî li Kuçka Serokatiya Encûmena Wezîrên Îtalya, Serokwezîra Genca evî welatî ku ji meha deha sala 2022 ve 2022 ve Serokwezîratiya evî welatî diketin û yekem welatê ku seredana wê jî kirî Kurdistan û Iraq bûyîne pêşwazî li Serokê Herêma Kurdistanê bi rêwresmekê serbazî hate kirin. Ev e seredana êkê ya fermî ya şandekê bilindê Herêma Kurdistanê ye ji bo Îtalya piştî destbikarbûna hikûmeta nû û Giorgia Meloni ku li vî welatî hem hikûmeteke nû, hem perlemanekê nû, hem jî encûmenekê pîran yê nû hebûye. Kombûna lûtke ya Serokê Herêma Kurdistanê di seredana wî de bû Îtalya ev kombûne dibe. Biryar e ta ku yek demjimêrê ev kombûne dirêj biketin. Şandên her du aliyan ber bi cihê kombûnê ve diçin di nav encûmenê wezîran de û êdî gotûbêjên dûr û dirêjên van aliyan yên her du aliyan yên Îtalya û Kurdistanê dest pê dikin. Dilbixwîn. Belê. Zinar ev serdana Serok Nêçîrvan Barzanî ji bo Vatîkan û ji bo Roma ev li wir bi dawî tê îro her li Ewropa dimîne yan vedigere yan jî ti programeke Serok Barzanî hene yan jî planeke wî din ya ji bo cihekî din heye? Li gorî ecenda fermî ser vexwendineke fermî Serokê Herêma Kurdistanê hatibû Vatîkan û Îtalya. Ev e dawî civîna wî ya fermî ye li vê derê li Îtalya li Roma dibîtin. Piştî wê civînên fermî bi dawî dihên. Hinek caran civînên di perawêza seredanên fermî de yan jî civînên fermî de hene. Lê em weke tîmê Rûdaw agedar in ku dawî civîna Serokê Herêma Kurdistanê de dibîtin û dibe ta ku sibe careke din vegerî teve Hewlêrê. Dîmenên ciwan em dibînin Zinar, Georgina Meloni û Serok Nêçîrvan Barzanî yanî diyalogeke germ di navbera wan de çêbû. Berî niha jî Serokwezîra Îtalya li Kurdistanê bû. Yanî pêşwaziyeke gelekî ciwan e ev dîmenên ku we ji me re pêşkêş kir. 12 bû ku Serokwezîra Îtalya Giorgia Meloni seredana Hewlêrê kirî. Berî ku temenê hikûmeta Giorgia Meloni bibîte şeş meh, Serokê Herêma Kurdistanê seredana Roma diketin. Pêşwaziyeke gelek dostane asta peywendiyên di navbera Roma û Hewlêrê de di şêwazê pêşwazîkirinê de diyar dibîtin ku ev peywendiyên dûr û dirêj in bi taybetî jî yên salên derbasbûyî di deh salên derbasbûyî de hebûne di navbera Hewlêrê û Roma de li vê derê Li ser erdê baş diyar dibîtin. Gotûbêjin germ dê di navbera her du aliyan de hebin. Rêzeke ya mijaran hene. Mijarên ku ji bo her du aliyan girîng in pirsa hêzên serbazî yên Îtalya ne yên ku li Hewlêrê ne, pirsa peywendiyên bazirganî ne bi taybetî jî Îtalya Pêwîstiya wê gelek bi wizeyê heye. Li gorî ew nefta Kurdistanê ya ku bi kompaniyan dihate firotin, beşek ji wê di reya kompaniya de digihişte vê derê li Îtalya bû. Îtalya dîsan yek ji wan welatên bikarberên mezin in yên enerjiyê ne, yên neftê ne û yên xazê ne. Her çend ku Herêma Kurdistanê û Iraq niha berhemênerên xazê jî nebin. Lê dîsa ev mijarên hene hemû hene ku di danûstandin bêhne. Kirin di biyavê zanistî yê akademî de Îtalya gelek çalak e li Herêma Kurdistanê. Belê. Zinar gelekî spas. We dît me hemûyan bi hev re dît pêşwaziya serokan bi protokoleke fermî li Serok Nêçîrvan Barzanî hate kirin. Zinar Şîno spas ji bo te û tîma li gel te ji Roma.